Aniha mijar ne ev ye, çima piştî ragihandina du rojan agirbestê di navbera Desteya Tehrîr El Şam û Feyleqa Sê agirbest hate şikandin. Niha Îtîlafa Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê vê mijarê li ku derê li Stenbolê gotûbêj dike ji bo yekalîkirina şerê li Efrînê. Di navberê de rolê Tirkiyê çi ye ku ji vî destî bo vî destê opozisyonê Efrîn dihête radestkirin. Ji hêjayê Mihemed Elî Îsa endamê Kombenda Kurdên Serbexwe yên Sûriyê li cihê civînê dipirsim. Tu bi xwe jî ji Efrînê hatî hêjayê Mihemed. Carê hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Rewşa herî dawî ya Efrînê şer gehişte ku derê gelo? Serçavan mamoste ez bi rastî ez ji Urfayê hatim ez endamê Îtîlafa Niştimanî Sûrî me. Hîro civata xeleka 64an li Peymaniya Niştimanî Sûrî bû di rawêrûnê hîro siba. Lê xeleka tewê sifteh yanî cedwel emel yanî teqrîben gî rahiştin xêncî ino ser dirimê wed'ê rekiz bû ser wed'ê Efrînê û ser êrîşê ku Heyet Tehrîr Şam ku êrîşê deverê Efrînê kirî nîqaş hemû gişkî ser vê xelekê bû. Baş e. Bi rastî yanî Tevayî yanî em bê îtîlafê mudaxiletê xwe de û şorê xwe de rekiz kirin ino dibê yanî mewqifek bi rastî qewîn û cerî derkevê dibê Heyet Tehrîr Şam me berê nas dihate naskirinê bi Nesra dibê derkevê. Çiko ne maqûl e yanî ino wextê ku emelî Ghusne Zeytûn çî bîye û me yanî rêzgar kirî ji terorê pkk em em qebûl bikin teroreke dîn ew jî were deverê Efrînê ev tiştekî nê qebûl kirin wê em wê bersîvê me wê gelekî wê Hêja Mihemed, terora pêştir kî bû? Terora niha kî ye? Çima bi teror her du jî têne dîtin? Rola Tirkiyê çi ye di navberê de? Rola Tirkiyê bi rastî yanî te dizanî her dever jî di bin kontrolê Tirkiyê de ne çi ku heye Tehrîr Şam bê Nisra bê û çi ku va Êcêşî azad bê. Lê car caran yanî ne hemû tişt bi destî yanî Tirkiyê çê dibê carna ji bin kontrolê wê derdikeve xîlafat çê dibê têkoşîn dikeve Tirkiyê dikeve ke yanî dikeve ortê çê dike yanî ne her tişt Tirkî kanê bike yanî. Lê ez û tu her kes zanin Tirkiye ji aliyê darayî, lojistî, piştevaniyê destekê dide te van grûpên henên yên ku cenabê hewe jê re dibêjin tîrorî ha ev ha ê din ferq nake. Na ez ez endamê îtîlafê me ser siyasetê îtîlafê dibêjim ji ber ino xeteriyê yanî hîro van deverê ku dest cêşî azad da yanî meşrûekî mentiqel amîne di misteqbel da alem tê de difikirê Tirkî tê de difikirê fe wextê ku ino Heyet Tehrîr Şam bê Efrînê teban wê ji menatiq weqf îtlaq nar bibe menatiq xefd tesîr we bi telî metirsiyake mezin Wê ser mentiqê çê bibe, wê bibe ezrek, muberrirek ji Rûsa re, ji nîzamê re ku êrîşê vê mentiqê çê bike, yanî aramî tê de pêk bîne yanî. Felîzelîk tiştekî pirî muhim û giring e, yanî divê xeleke tewê sifteh, divê cêşî azad û îtîlaf dijî Heyet Tehrîrê Şam derkevin, leno va hey'a musennefa alemiya ser Munezemet el-Irhab em nikarin yanî barî vê ewê rakin yanî. Îtîlaf çi dibêje? Wê rola wan çi be ji bo yekalîkirina vî şerî li Efrînê? Îtîlaf bi rastî yanî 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 teqrîben îro ez civatê sifteh de hazir bûm heya dawî yanî hemû mudaxeleyê edayê îtîlafê bi vî rengî bûn û nû xwastin yanî wefdekî çê bikin ew komînekê çê bikin bişîne cem dostê me Tirkan bi wan re dayîn standinê çê bikin û dibê hedek ji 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 em bêjin ji Heyet Tehrîr Şam were dayînê û û va meseleyê ku ino di îdare mişterek bin di mabênê Heyet Tehrîr Şam û mabênê Cêşê Azad niha îmkan nîne yanî leno ji ber ino Heyet Tehrîr Şam şereketê qebûl nake û qirara dawiyê xelk fam bike çi ye yanî çar sal e Efrîn ji aliyê Tirkiye û grûpên bi ser ve dagîr kiriye aniha hemû rêre û araste hatine guhartin kete destê hin grûpan yanî qirar çi ye Tirkiye çi dibêjîtin? Bi rastî yanî rast yanî çar sal ne yanî Efrînê aramî nedî di min destê azad de ji ber bi rastî gelek grûp hene gelek şaştî kirin gelek întîhaka çêkirin gelek ew çêkirin lê ev yanî mualece dibe çê dibe munaqeşe dibe ji ber ino ji 15 kes ji qîbelê cêşê azad endam in di îtîlafê de û lijnet Red el-Mazalim çêbiye yanî tê munaqeşekirin, tê hilûl jê re têne dayînê. Ne wek Cebhet Nasrê ew Heyet Tehrîr Şam e yanî. Ji hevdê di baweriyê me de geres em ji hevdê cuda cuda bikin yanî. Di demekî de ku Tirkiye hewla asayîkirina peywendiyên xwe yên siyasî digel Şamê dide, ev alozî di navbera grûpên ser bi Tirkiyê li Efrîn û derdorê çêdibin. Ev pêngavên asayîkirina peywendiyên siyasî digel hikûmeta Şamê di navbera Enqere û Şamê asteng nake yan jî zêdetir paşda naxe? Bi rastî yanî nêrandinê îtîlafê û şoreşê Sûriyê tişkî yanî cuda ye ji vê nêrandinê. Ev Tirkî dewleteke cîran e, dewleteke mezin e, mesalihê xwe hene, mesalihê xwe emn el qewmî hene. Ew mesaleyê xwe dibîne lê divê şoreş û îtîlafa Sûriyê Sûriyê siyaseteke xwe dîne lano gelê Sûriyê ew bi şoreşê rabû ne miletî Tirkî bi şoreşê rabû û ez bawer nakim ino ne em ne di wê bawerê de ne yanî îtîlaf ne di wê bawerê de ye ku wê ino Tirkiyê wê dev ji ji îtîlafê berde û ji nîzam re çê bike ji ber ino sel yanî quweta tewa mezin quweta tewa mezin di dest îtîlafê de Hîro di van menatiqê ku dest wî de ê ê ku dest Tirkî de hamber Rûsan derdixe û hamber nîzamê derdixe, rejîmê û hamber Îranê derdixe. Ez ne di wê bawerî de me û em jî ne di wê bawerî de ku ino wê nîzam bi Tirkî re wê yanî xetawat me pêş de bavnê. Felîzelîk ez ez bêm ti tesîra xwe ti bandora xwe wê ser muxalefetê û ser îtîlafê wê nîne. Baş e hêjayê Mihemed Elî dibêjin eve teknîkeke Tirkî ye. Armanc jê heta Kobanê ye. Bi giştî Heleb heta êdî digehiye Kobanê jî Tirkiye bixe destê xwe. Çi rastiya vê yekê heye? Hewe li pişt perdeyan tiştekê wiha bihîstiye haya we jê heye? Na tiştekî wilo me yanî me acê tinê wele Tirkî terh kiriye ev yanî siyasetê wan e kûr em bi rastî ev gelekî em em nizanin lakin a wan e muhim dibê va sînarî xwe yî 900 kîlometr di hidûdî Sûrî de dibê biparêzê û mesaleyê xwe emn qewmî biparêzê ev vê meselê terh dike yanî yanî îro ketinê li Tirkiyê ew jî wek ketinê Amerîka tê de Rûsa tê de Îranî tê de ne. Yanî menatiq nifûs têne îmkan tune ku dev ji van menatiqê nifûs berdê hetanî ku çareseriyake siyasî daîm gor qirarê 22 54 hel bibe. Baş e li ser destûrê yanî guftûgoyên hewa gihiştine ku derê şanderê netewên yekbûye vike digihe gihiştiye Şamê jî ji xwe ji bo guftûgokirina nivîsandina destûrê dîsa çalakirina komîteya destûr. Rola Îtîlafê di vê navberê de û lihevkirinê digel hikûmeta Şamê ji bo dûbare nivîsandina destûrê Sûriya de hatî. Dê çi bîtin û daxwazên herî sereke weke carane yan guhertin bi ser de hatine. Bi rastî deste yanî destûrê rejîm jî dixwaze û Rûsya jî dixwaze dixwaze di bin biryarê navdewletî 22 54 derxîne Têkê Mesarê, Astana û Soçî û otelê hetanî meqerê wê li Cenêv biguhere yanî di sê mentiqa muxterih in, Istanbul muxterih e, Tehran muxterih e, Rûsya muxterih e lê Îtîlafê Niştimanî Sûrî vê meseleyê red dike û çên qebûl nake ku ino ev biryar ji bin UN derkeve û dibê di bin siya UN de bê û di bin qerarê 22 54 bê. Yanî mesela mişkîla îtîlafê cih e yan jî serperiştî ye yan kêşeyekê din e hûn hûn bi zanabûn naxwazin digel hikûmetê rêk bikevin li ser awayê nivîsandina destûrê Sûriya de hatî. Na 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 ev ev beden xwişka min e. Ne meseleyê cih e. Mesele tiştekî menaka xwe siyasî ye. Wextê ku em dibê Cinêv vaya sîfeke umemî di bin qerarê 22 54 de 2008 vaya di bin vê qerarê de tê tê munaqeşekirinê. Wextê ku ji Cinêv derkeve ji bin vê şer'iyetê UN yanî navdewletî derdikeve yanî yanî xutûrê xwe, ehemiyê xwe, girîngiyê xwe ji vir de tê yanî. Fe ê ku naxwazê va pêwendî destûr bi ser kevê, rejîme ne. Îtîlaf e. Îtîlaf hemû wextê hazir e û hemû têkiliyê xwe jî bi Bêdirisan re jî heye û Umam Mutehîdê re heye. Îtîlaf ti doba xwe ji têkilî dûr naxe. Baş e, dengûyeke wê yekê jî heye hêjayê Mihemed dibêjin eva ku Enqere dibêjîtin ji bo asayîkirina peywendiyan digel hikûmeta Şamê Bi awayek ji awayan ne niyeta rasteqîne ya Enqereyê ye ji bo dirûstkirina zext û fişaran e li ser opozisyonê heta ku li gorî xasteka Enqereyê li volebatê bikin û her tişt bi dilê wan bikin. Ev e rastî ye yan na? Bi rastî yanî rast e ev pêwendî ku di dayîn standinê di mabênê Tirkiyê de û rejîmê de çêdibe ne zexteke ser mixalefetê û îtîlafê îneme zexteke li ser Amerîkan e ino çawa hetanî ku têkiliyê we bi Qesedê re heye bi şerqê bi rojhilatê Ferêt re heye wê ez jî têkilî bi rejîmê re bikim ev ya zexteke li ser Amerîkan e ne li ser mixalefetê ye yanî di baweriyê me de Yani heqîqet ev e yani leta li madam ti ti de'm yardime Qesedê dikî û ti arekarî ji Qesedê re dikî wê ez jî herim bi xesmê te re bi dijminê te re bi rejîmê re bidim bistîrim. Di baweriyê me de yani gayet jê ev e tektîk jê ev e yani. Hêja Mihemed Elî Îsa endamê Kombenda Kurdên Serbexwe yên Sûriyê li Stenbolê gelek spas. Ser çavan nas.